Silav rêz teban ev reactione berî çend roja me ya tomar kirî bes pa em ji ber hinde egera dê evroke belav keyn. Hîn jî berê xwe bidinê reactiona xwe di ser reactiona min bêjin û di komenta de binivîsin ka çawa bû û strana bêt em reactionê li ser strana kê biçîn ne îla kurd bît her zimanekê bît da pêk ve berê xwe bidînê. Di reactiona muzîka kurdî de min kes nedîtiye yanî ku vî karî biket. Heger hebin jî min nedîtîne. Ez hez dikim car car hindek muzîkê di kurdî reactiona xwe li ser bêjim. Ka dê çawa bîtin û em pêk ve dê xeletî û caniyê di muzîka kurdî deyne ber çav. Merema me hem ya ev e ku em şên tiştê gelekê baştir deyne ji derve. Rentobeyt nîtirîn stran di çanalê xwe de yekem stran ku ser û çav di xwe jî derêxistî û klîp ewil klîpa ye di çanalê wî nî de. Tiştekî gelekê baş e di heşt roja de 103,000 view û 1099 subscribe tiştekî gelekê baş e bijî. Em pêk ve berê xwe dînê û reactiona xwe bijîn. Sehkînê. Can. Tiştekî tertîb e. Dest xweş. Min ji bîr nekiriye soza. Director Rewana Beyt her birayê wê ye. Gelek can e. Ups xeletî xeletî. Et akademiya vîdeoyê de nabîtin berê sûje yan ku ew şaxis ew tiştê tu sawir dikey taybet mirovî li vî rexê wî ew vî rexê xirê feraxe wî lazim e nike rendê wisa zivirî ba û ku dibêjin berê wê li wî rexî ba berê wê li vê darê ba yanî da ya dirist bî tu sat akademiya tesîrî da ne dirist e. Ev e faul e. Te ya direw tu nederketî ew yê te jê ku tew dileyê miriye. Yê tu jî te kirîm heta bo te dikirîm bo te dil çû. Te kî Ha ev e dirist. Ev e dirist e û can e jî. Yanî bilfiil vê têkê dijî berê wê li vî rexî bo û stran got bo. Tiştekî gelekî raqî bû. Wekî dî hemî tişt hedankê gelek can. Muhîm em dê reactiona xwe bijîn. Em hîvî dikeyn hemî grûp li me negirî. Wekî dî destê to xweş bin. Ez hest pê dikem rend şiyanî gele baştirî tey şêt pitir dengê xwe bide te ji derve quweteka geleka baştir ez nizanim bo çî. Vê tew ser vê şûl ket. Tiştekî muhîm e jî. Wê şiyanê gele baştir ê tê ez zanim. Xeletî. Xwezî zivirî wa. Zawî hemî tişt gele can e. Reng hemî tişt. Allah. Xwezî dengê xwe bilind kiriba. Quweta heye ez zanim quweta gotinê ya hey. Za serê li hîviyê dengê xwe bilind ket. Xema min nexwe dibî min zivirî çavê xwe dixwe. Xwezî tu ser vê nuqtê gelek baş şûlkeyî te quweteka geleka baş heyî dengê xwe da derbêxe. Can hetan ke can. Oh. Ev kloza gelekî zêde. Geleka gelek. Eger ew ev dare bilor bibû û xanima rend diyar bibû da gelek ciwantir bû. Ez li defte niviyayek bû bû çîjnî te ezram kir min hêz nema heşte bikim. Ne, niza ez her hest pê dikem gelek şiyanê baştir di. Quweteka baş hey tişê derbêxîtin. Boçî tu naderêxî niza. Ji bîr kirina te. Hê, şiyanê tey bi xwedê niza naderêxî. Hêza min bir. Min haş xwe heye. Ez herî li vî vî kete hewar yanî dengekî belend peyt. Xema min nexwe dê bê min zivrî çavê xwe texwe. Can ev klozê can ge. Min haş xwe heye. Xema min nexwe dê bê min zivrî çavê xwe texwe. Can dest xweş be. Bijît hemî stafê bû şûl kirî tiştekî dereceyî bû destê te xweş bin. Hindek xalê biçîk min gotin rey bûn çêdibî ez cara bijî nîxele bim. Bi giştî gelecan bû û serkeftî bin dest we xweş bin. Çenalê me subscribe kin û like û share û ev tişte cara bijin.